شرێک کولتەڤایە سووریش 7 ساڵان لا بەردەوامە، هشت کتەڤلەهەڤیەک دەبەرن بندەستی ئالین ku destwerdana endûstrî da dikin durist bibe. Lê çend salên dawî da hejmara aliyên ku destwerdana endûstrî da dikin kêm bû û deberên Sûrî nav aliyên cuda cuda da hatine dabeşkirin. Dabeşkirina Sûrî di deman ha da bi rengî ye. Bajarên Sûrî yên sereke û berava Sûriyê û sînorê hevbeş bi Lubnanê û Urdunê ve her wiha zeviyên Gazê yên sereke dibin kontrola rejîma Esed û hêzên biyanî û çekdarên bi ser rejîmê ve de ye. Ku vî awayî welgûrê Rewengeha Sûriya Mafê Mirovan 6.2 ji sedî ji deverên Sûrî dikeve dibin kontrola rejîma Esed û çekdarên bi ser ve. Deverên Bakurê Rojavayê Sûriyê ku bêhtiriya wan deveran ji parêzgeha Idlibê û beşeke kêm ji sînorê parêzgeha Lasqiye û Hema û Heleb pêk tê, di deman ha da dikeve dibin kontrola grupên opozisyonê li gel hebûneke leşkerî biyanî. Tirkiye jî sala 2016 û 2018 da liv û tevger li Sûrî da kir ta ku piştevaniya grupên dijî rejîma Sûrî bike. Piştî operasyona ku Tirkî di bistî heyva kanûna paşîn da bi ser bajarê Efrînê ve pêk anî, Efrîn û navçeyên bi ser Efrînê ve li Bakurê Rojavayê parêzgeha Helebê ketin dibin kontrola Tirkî û çekdarên bi ser Tirkî ve. Ji aliyê xwe hêzên Emerîkî sala 2016 da bingeha Etenif li biyabana Sûrî nêzîkî sînorê Urdunê û Iraqê bi grupên mexawîr Sewra re ava kirin. Dorpêşkirineke ewlehî li derdora bingehê kir ta ku tu hêzên de nêzîkî wê deverê nebin. Lêberiya demekê vekşandina hêzên Emerîkî ji Sûrî û bingeha navbirî hate ragihandin û tanha ne diyar e çi alî wê valahiya Amerîka dagire. Her wiha hin deverên Sûrî dibin kontrola çekdarên Qesedê û hevpeymanê wê de hene. Ku sala 2012 da piştî vekşandina rejîma Esed ji deverên Kurdî, gelek dever ji Bakurê Rojhilatê Sûriyê ketin dibin kontrola çekdarên PYD de. û piştî hatina rêxistina Daişa ya terûr sala 2014 da çekdarên PYD tevlîhên grupne din bûn. Hevpeymaniyek bi navê hêzên Sûriya Demokratîkî ku bi navê Qesedê tê naskirin pêk anîn. Wê deman ha da çareyek ji Sûrî ji deverên Rojhilatê Çemê Feratê û parêzgeha Reqayê serbarî mezintirên birên petrolê bin destê çekdarên Qesedê de ye. Wê sala 2016 da devera derdora bajarê Menbicê Rojavayê Feratê kete dibin kontrola çekdarên navbirî da. Vî awayî welgûrê Rewengeha Sûriya Mafê Mirovan 28.2 ji sedî ji Sûriyê dikeve dibin kontrola çekdarên Qesedê de. Rewengeha Sûriya Mafê Mirovan di dawiya raporta xwe de amaje bi deverên bin destê rêxistina Daeş ya terûr da kir. Ku demek hat bêhtiriya deverên Rojavayê Sûriyê ketin dibin kontrola rêxistina Daeş da. Lê deman ha da hêleke biçûk ji dirêjahiya berava Bakurê Feratê li nêzîkî sînorê Iraq her wiha beşek ji biyabana Sûriyê dikeve dibin kontrola rêxistina Daeş da. Bi vê çendê 2.4 ji sedî ji deverên Sûrî ji aliyê rêxistina Daeş ya terûr ve desteserkiriye.